Dema bi xêr hevalên hêja û delal, îro ez were vegeram parçek vîdyoya nû çekî mumeyez e. Îro aleta klarînêt ew jî klarînêta elmanî ye. Di sîstemê klarînêta hene klarînêta ferensî heye û klarînêta elmanî heye. Piçikî ferqa wan di kepsa de û uslûbê teknîkê de. Yêm aleta ku bi min re klarîneta elmanî ye û ez bawer im demê pêş de ez ê dersên meqamat li ser klarînetê didaxim ji bo kesê ku ji klarînetê hez bike karibe xwe pêş bêxe. Ala klarînetê gelekî xweş e. Piçkî zehmetiyê wê Alî nefesê de alî çawa miro xweşik pif bikî de xatirê ku elamet xweş û selîm were. Di vê parça vîdyoyê de ez dixwazim ji we re meqamê nehewendê la lêxim. Teban nehewendê la li ser aletê, ev alet bi xwe me got klarîneta sol e yanî elameta wê ya esasî sol e lê Alet bi xwe gor aletên din daîmen elemetekî kêm e. Yanî ku mirov bi gîtara lêxe yan bi piyano re lêxe yan ji çi aletên firqekî re ez lêxim, sola min nema êdî sol bû fa. Elemetekî kêmtir bû. Ji wê kênha li nefterid ez dibêjim hewe nehewendê la ew bi xwe hesab dibe nehewendê sol lê li ser aletê cihê kepsa Ale yanî la em ê bibin. Temam hevalno em bijin ya Xwedê em dest pê bikin. Ji piştê ve ev qula han me girt dûrekî kepsa pîşiyê, kepsa piştî wê, ya piştî wê, ya piştî wê, ya piştî wê ev em ê bihêlin vala. Temam. Niha vê haleta ha teliyek do sê çar pênc şeş telî me dênen ser van her şeş qulan. Ev ahan elameta la niha wilo gereke la qerar bê. Ez teliyekî rakim wê bê sî qerar. Ez vê teliya xwe rakim wê bê elemeta do. Teliyeke dî jî rakim rê. Teliyeke dî jî rakim bê mî. Fa. Ev her du telî heman niha wextê em werin fa em ê werin ev kepsa sisê yek do yek do sê ha eva ha ez ê bibim. Tamam ez teliya xwe ji dên ser vê wê nûka bê fa. Hay û lê werê. Ev bû lê fa. Sol. Sol me got alet bi xwe sol e yanî ez niha vala lêxim wê bê sol. Niha bi cezê werim dîsa la cewab. Ev jî ha ev kepsa ha. Ez ê bikepsînim wê bê la cewab. Ev la cewab ez niha la qerar jî lêxim. Wala heza min qerar û cewab lê xist di vir de ji bo xatirê hûn elemeta jev nas bikin. Wilo meqamê nehwan de min carekî tir tê de vegerin jî la sol fa mi re do si la. Ez ê niha wilo vegerim. Ev bû meqamê nehewendê la li ser aletê, wekî min gotî li ser piyano dilê bê nehewendê sol, bes li ser vê nehewendê la ye. Ez carekî tê de herim banî û vegerim, dûreke min temrîn ne ji ser bibin. Niha temerîna sulasî jî ser bibin weke la si do si do re do re mi re mi fa mi fa sol fa sol la û li min vegerin jî. Ev li temrînekî sulasî me tê de bir. Ev temrîna tê heşt dergekî baş bin. Ez ê mihawele bikim niha bêje piştî ku te elemat nas kirin mihawele bike tê de tu ser kêfa xwe lê bixî yanî bes hema di elemeta de here banî û were û ji bo ku tu wî cewî bieyşî cihê teliya xweşik nas bike û ew lehn bikeve di serê te de bimêne serê te de û tiştekî tu ji cim xwe ava ke tiştekî tu ji cim xwe çêke. Tamam? Yani wek wek ji serbestî dilê xêlû. Ez naxwazim tercemê wa cana jê bi erebî mir derdikevin wek esfa irtîcalî bi serbestî ji xwe lêxe di muzîka kurmancî de heger em bêjin. Taban hevalno hê cewaba cî hene û hene qeraratî tir de hene inşallah vêha di di parçê were de di vîdyohatê were de gor talebê hewa zê çêkim. Ev ha bes min xwest xatirê ser hewa sivik bikim feqet min elamet ji la heta la da nehewend. Wekî min gotî ev laha îtîbar dibe sol li ser aletê wextê tu bi aletên din re lêxê. Temam hevalno? Û ev bû dersa me ji îro re. Ez bi hêvî me ku ev dersa feydek dabê hewe û ez bi hêvî me ku heger ev vîdyo jî hewe ecibandibê hûn jî dema qenatê bikin bo xatirê ku em bêhtir berdewam bikin û şarê xwe firehtir bikin. Bimên di xweşî de hevalê hêja delal.